Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve etba'ihi ecmaîn. İnşallah îro em ê Sûretê Qari'a vegerêne Kurmancî. Sûretê Qari'a li Mekkê nazil bûye, 11 ayet in. Qari'a di mana dengekî ye. Wexta ku mero li derîkî dixê deng jê tê, ha di wê maneyê de hatiye bikaranîn ku di vê rê de navekî ji navê qiyametê ye. Yanî wexta ku qiyamet rabû, wexta ku ew deng hat, ew deng derkete holê, di wê maneyê de tê bikaranîn. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Xwedayê Rehmanê Rehîm ew ê dilovanê dilvîn. El-Qari'e El-Qari'e Mel-Qari'e Çi ye El-Qari'e? Li vê dirê Xwedayê Teala sualê dipirsê. Serê ewil dibê El-Qari'e, piştre dibê Mel-Qari'e. Çi ye El-Qari'e? Ve ma edrake mel-Qari'e Wa Muhammed, çi bi te da zanîn bê El-Qari'e çi ye? Ve ma edrake Çi bi te da zanîn? Ve ma li vê dirê ma di mana sual de ye, pirs de ye. Edrake di mana îdrakkirinê, di mana zanîn, di mana ku merov bi ser tiştekî vebê, pê bizanibê. Mel qari'e Bê el qari'e çi ye? Yewme yekûnu nnasu kel feraşil mebthûth Wê rojê însan wê bibe wek pirpirînkê weşandî. Îce Xwedayê Teala heta niha pirs kirin, îce bê qari'e çi ye ew ji me re tarîf dike. Yewme yekûnu nnasu kel feraşil mebthûth Wê rojê însan wê bibe wek pirpirînkê weşandî. Yewme wê rojê yekûnu wê bibe el însan însan kel feraş wek pirpirînkê hinek dibê perwane jî wek wa perwanê wek wa pirpirînkê ku bi tirkî jêr tê gotin kelebek. El-Meb'ûth weşandî. Wexta ku agirek pê dikeve ya da wexta ku şewqik heye, pirpirîng diçinin der û dorê wê şewqê digerin û lo. Dewamlî di der û dorê wê re difirin. Bê çawa hingî pirpirîng li hevdî dikevin ya jî wexta ku pirpirîng pir xilbe ne li bûngê hev dikevin. Her keskî bi şiklekî difire, bi awayekî diçê wî alî tê wî alî, diçê wî alî tê wî alî, bi wî şeklî difirin diçine ji cîkî diçine cîkî. Wê rojê însan jî wek wiha pirpirînka ye û li her yekî ji wan weke ku tê bê qey serxoş in û bi cîkî ve diçin. وتكون الجبال كالعهن المنفوش û çiya wê bibe wek hiriya ji hev virişandî. وتكون û wê bibe الجبال çiya كالعهن wek hiriya المنفوش ji hev virişandî. Bê çawa herî wextê got gihê hev, wêna ji hev divirişênin, an bi desta an jî bi darekî lê dixin, lê dixin, lê dixin, lê dixin û îca heta ew herî ji hev divirişê, ji hev divebê, wê çiya jî eyn wek wê heriyê ji hev virişê. Hingî zelzele çêdibê, çiya ji hev divirişê, parçe parçe dibê, toz û duman bi ser dikevê, dihilweşê, di wê manê de hatiye bikaranîn. فأما من ثقلت موازينه Îca kesê mezîna wî bi xêra giran were. فأما من ثقلت موازينه. Îca kesê mêzîna wî bi xêra giran werê, Feemma men Îca kesê, men kes ew kesê, sequlet giran werê, mewazînuhu mêzîna wî, kesê ku mêzîna wî xêra giran werê. Xwedayê Teala wê rojê mêzînê dideynê, xêr û guneh dikevine wê mêzînê, îca ew kesê ku mêzîna wî a xêran ji a guneha girantir hat, fehuwe fî îşetin radîye, ew di nav jiyaneke jê razî de ye. Fehuwe, ew, ew însan, ew kesê ku mêzîna wî giran hat, fî îşetîn, di nav jiyanekê, radiyeh, jê razî de ye. Yanî ew îca dikeve nav jiyaneke ku jê razî bibe dikeve cennetê. Ve emma men xeffet mewazînuhu, Heçîka ew kesê lê ew kesê mêzîna wî sivik werê, xêrê wî ji gunehî siviktir hat. Ve emma men lê kesê men ew kesê xeffet sivik werê, mewazînuhu mêzîna wî mêzîna wî xêra sivik hat, gunehê wî girantir werê. Fe ummuhu hawiye. Diya wî hawiye ye. Fe ummuhu diya wî wî kesê ku mêzîna wî guneha giran hat hawiye hawiye ye. We ma edrake ma hiye? Çi bi te da zanîn bê hawiye çi ye? Çi ye ew hawiye? We ma edrake? Çi bi te da zanîn? Ma hiye? Bê hawiye çi ye? Narun hamiye. Agirekî geş e. Narun agirekî hamiye geş. Ew agirekî geş e, çi dikeve hundirê wê de dipiritêne, dişewitêne, dike weke qirik. Sedeqallahul Azîm. Îro jî em gehan dawiya bernama xwe bimên di xêr û xweşiyê de. Emanetê Xweda.